Sûretê Beqere ayet 213. Kânen nâsu ummeten wâhide. Însan berê hemû li ser yek dînî bûn. Dînê heq, dînê Xwedê Teala Îslamê. Di zemanê bavê me Adem, Adem de. Lê belê peyre însana dev ji vî dînê heq berdan. Herekê ji xwe re dînek çêkir. Herekê ji xwe re qanûnek derxist. Febe'ase Allahu nebiyîne îdî Xwedê Teala ji wana re pêxember şiyandin. Xwedê Teala ji her qewmekî re, ji her herêmekê re, ji her qebîlekê re, ji her eşîrekê re, ji her miletekî re, ji her welatekî re pêxember şiyandin. Va pêxembera wezîfa wana çi bû? Mubeşşirîne we munzirîn. Deqena mizgîniyê bidine bawermenda ê ku îmanê bi wan bênin. Mizgîniya cennetê bidine wa û yê ku îmanê bi wan nênin jî we munzirîne wan hişyar bikin, wa tehdîd bikin bi cehnemê. Wezîfa pêxembera ev a. Wezîfa pêxember mizgînvan û hişyarvan. Yê ku îman û baweriyê bi wan bênin mizgîniya cenetê bidine wan û yê ku baweriyê bi wan nênin jî wa bi cehennemê bitirsên wa tehdîd bikin. Wa enzele ma'ahumul kîtab û Xwedê Teala kîtab jî bi va pêxembera re şiyandin. Kîtab. Xwedê Teala bi va pêxembera re çi şiyand? Kîtab. Ji bo çi? Na na kîtab ji wan re şend bil heqî. Kîtab bi heqî, bi rastiyê ji wan re şiyand. Di wan kîtaba de heqîqet û rastî hebû. Ê ji bo çi kîtab wan pêxemberan re şiyand? Liyehkume beynen nasî. Mêzina. Di vir de jî Xwedê Teala dibêje çi? Min kîtab ji wan pêxemberan re şiyandin, deqene bi wê kîtabê hukum bikin, hukum, hukum. Beynennasî di nav însana de. Yanî wê însan cana pev kevin. Şer û pevçûng wê çêbin. Hinekê tadê û zulmê le bikin. Ez ê heqê te bixwim, te yê min bixwê. Ew ê wî bixwê, ew ê zulmê lê bikê, ew ê. Ê ev ê çilo mehkeme bibe? Bi vê Quranê dibê ku em mehkeme bibin. Xwe Teala dibê min pêxemberê berê jî min kîtab dabûne wa, deqene bi va kîtaba liyehkume beynen nasî fîma îxtelefû fîhî. Tişta ku tê de ketina îxtîlafê û pev ketina, ew dibê ez heqlî me, ew dibê na wela ez ê heqlî me, ew dibê tu zalimî, ew dibê tu mezlûmî, ew dibê te heqê min xwar, ew dibê tê min xwar, ew dibê na wela tê min xwar, yaw dibê ku yek me jev safî bike bi va kîtaba deqene Hukum bike. Ê ka niha mêzênin di dinyayê de, li Ewropayê, li welatê mislimana ev Quran bûye hekem, bûye anayasa? No. Ne anayasa ya. Layîqliq, demokrasî, komunîzm, sosyalîzm ew bûne anayasa. Naxwe vê Quranê li mala me hemû heya, li hemû camiya heya. Di hemû Quran qursiya de, di hemû îlahiyata de, di hemû filana de, di hemû medresa de Quran heye lê Quran piştî ku nebe hekem, nebe mehkeme, nebe anayasa boş e. Feyda wê nîne. Weke ku ereba te hebe li ber derî lê ez bê mazotê nêxîne, neşixulîne. Ê ji çi re ye? Ev Quran bila li mala we hebe lê vê Quranê em naşixulînin. Ez ê textorekî şên ma gundê wa ez dewlet im. Ez dewlet im. Ez ê textorekî şên ma bajarê te gundê te. Ez ê şên im. Ez ê îlac mîlaca jî derzî merzîya jî pê re şênim lê ez ê ji wî textorî re bê va îlaca ji pakêtê dernexe. Va îlaca neke şirinqê de û va îlaca nexweşa neda. Ê çilo çêbê? Ew textor wê çikê? Yaw te îlac pê re şiyandina eva îlaca dibê ku ji pakêtê derxê. Têxê şirinqê de û êdî pê li wî nexweşî bidê. Bê na wilo neke. Ya û Xwedê Quran şiyandiyan de temam ser çava bila bişênê. Bila di mana te de hebe û bixwêna ê êdî bila bibe hekem, bila bibe anayasa. Dibê na. Ê na xwe bila çi anayasa bê? Ya dibê em ê anayasa çêkin. Em zehf ji anayasa fêm dikin. Têr nayê. Ev nebû îslam.